Kego ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Min ew ji xwe bîr kir, Xwedê Teala ew ji xwe bîr nekir. Cibrîl şand ku filan kes li derva rûnişt û zikrê Xwedê Teala kir, got, Ya Rabbî zikrî te besî min e. Got derketin ewna ji hindê cem pê. Elhamdulillahî Rabbîl alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhî we sahbîhî ecmeîn. Zikrî Xwedê Tealan gelê misilmanan şerefeke mezin e. Xwedê Tealan di Quranê Ezîm de me re dibê Fezkurûnî ezkurkum qala me bikin ez jî qala we bikim. Tu li kêrê qala Xwedê Tealan dikî Xwedê Tealan nefsê xwe de got te qala Xwedê kir te zikrî Xwedê Teala kir Xwedê jî cem xwe qala te dikê. Got li cum'atekê rûniştî derekê rûniştî te qala Xwedê Teala kir Xwedê Teala li ezmanan cum'ateke ji cum'atê te çêtir însane ji însanê cem te çêtir qala te dikê gelê misilmanan La îlahe îllallah Zikrî Xwedê Teala çi zikir bê. Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber çi zikrî Xwedê Teala nî xweş bêje pê Xwedê Teala jî qala te bikê. Xwedê ji xwe bîr meke. Zikrî Xwedê Teala ji xwe bîr meke pê şerefeke te qedr û qîmeteke te li cem Xwedê Tealan çêbibe. Dibî rokê hinek sehabî çûne cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Çûn û mubayea bikin bîtir Resûlê Xwedê Tealanî. Wextê diçûn mubayea dikin Pêxember hediyê didane hinekan. Herekî ku dihat Pêxember aleyhî selatu weselam mubayea dikir, Pêxember jî hediyê dida wa sehabiyan wa însanan. Dibê rû gelek cum'atek grûpek çûne cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Yek jî li derva hiştin got li vir be em herine cem Pêxember aleyhî selatu weselam got da me em bê ya Resûlallah hediyê filên kes jî mede em bi xwe re min li dervê ye. Li ber hespî me ye. Dibê wî sehabî ji wan giyan çûktir bû got zirar nakê. Li derva rûnişt û zikrê Xwedê Tealan kir got ya Rabbî zikrî te besî min e. Got derketin ewna ji hindê cem Pêxember aleyhî selatu weselam Pêxember her însanekî hediye dabû wana. Got wa sehabiyana ew însana ji xwe bîr kir. Subhanallah. Va jî îrada Xwedê Teala ne. Pêxember re negotin hevalekî me li derve ka hediyê wî jî. Got tev çûn. Wî sehabî jî got zikrî Xwedê Teala besî min e. Zikrî Xwedê Teala qedr û qîmetê însên çêdike. Zikrî Xwedê Teala şerefeke ji însên re. Got ew sehabiyan rabû gî tev çûn ew sehabiye jî çû. Û yek li pê wan riviya got ka filan kes, filan kes kanî? Got ez ê vî ve me. Got Resûlullah sallallahu aleyhî we sellem hediyek ji te re şand. Got subhanallah kesî pêxember re negot. Kê got? Got pêxember aleyhî selatu we selam dibêje min ew ji xwe bîr kir Xwedê Teala ew ji xwe bîr nekir. Cibrîl şand got filan kes te hediyê wî nedayî kî çû li derva bû. Herre pê de ya Resûlallah sallallahu aleyhî we sellem. Ew pêxember jê re şand. Xwedê Teala ew ji xwe bîr nekir. Xwedê ji xwe bîr mekin. Di Kurda ketine tengayî. Ey ey tiştek tiştek bi wan re çêbû, îsîr xelas dike Xwedê Teala ne. Zikrê Xwedê Teala şeref e ji bo însan re, te ya Rebî tu me re yardim çi bî, zikrî te ser zimanê me kêm nebe. Te ya Rebî tu me re yardim çi bî, zikrî te ser zimanê me kêm nebe.